Ma merhaba te. Merhaba ser çava xêr selamet altin. Derbas bî we xalê me. Tiştera dî rehmel dê avet ter saxbê. Dema erdhêjan li vir bûn nav mala xwe de bûn. Xistê de bûm. Ez xistê de xista dixwa zirketim. Ez hat xan tiştê nema zatin. Xanî xanî hemû çûn. Ha belê. Mana teze çend merine malbata we çend kes? Malbat gelek yalnız aile min em ne insanın. Belê. Li ku dimînin? Hem çadira me ava. Ne kes di vê çadirê de ne. Belê em ne di vê çadirê ne. Va çadira te re we dike? Navê tira me çûk mecburin. Ha valla va şara me nîna. Na teze em bêjin alîkarî were hat ne li dorhêle milet alîkarî şand. Millet alîkarî didê. Millet alîkarî didê yalnız devlet hiç nedaya. Çi min etiya? Yani hatin vira tu tespît tiştek kirin were tiştek negotin. Wê jî hîlê dikin. İnan ki jî hîlê dikin. Kimiya parlemanê az bêj çend qet dibêje bo xirabûyna yê meşkokê çûne dibêje saxlam in. Dibêje tiştek nebûwa. Yani wir tiştek heye yani hîlekê dikin. Yani tu dibê demek tespîtek dibe jî li gor rewşê gor mağduriyetê ne? Dikin. Li gora xwe dikin belê. Tamam xelim derbas bû we. Saxbe ter saxbe rehmel dê avê wan. Abla derbas bû we sa. Rehmel dê bavê te xwedê ji te razî. Em bêjin erdhêj çêbûn we çawa li malê bûn ew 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 çend rojên pêşî çawa derbas bû we çawa kir? Ez û zarokê xwe li malê bûn. Zilamê min di xesteyê de bû. Hema wextê deprem çêbû em derketin derve. Em derketin hema em zarokê xwe sarelmişê hevdû bûn. Em derketin derve derî kîtlenmiş bûn. Derî kîtlenmiş bû me kir nekir derî venedibûn. Hema deprem ew bû me derî zaroka me alê hevdû kir me tekmel derî xist derî vebû em reviyan mehelê. Erê û xanî man yê me tê giş çûne. Yani Yani ew çend rojên pêşî em bêjin yani her derê çêbû hinek yardım jî kêm bû we we çawa hîs kir we xwe tenê hîs kir rewşa we çawa bû psîkolojiyê zaroka çawa bû? Psîkolojiya rebena giş xera bû baxirmîş kirin çaxirmîş kirin wextê yanî dîn bûn zarok rebena. Hema em sarilmîşê hevdû bin hema em di wê hewşa xwe de rûniştin. Ana hewş tune, dîwar tune, xanî yanî kevir hatî awha li ber ewê sekinî, ber xanî sekiniye. Depremek di xwedênekî çêbe ew xanî komple tişkokê. Yani xaniyê we ber tare ye em bêjin Belê belê. ew in. Ev xaniyê me ye ev eweke yanî mezin e. Kevirê mezin ser we de tên. Belê yanî ew le tên. Ya teze durumê we çinge yanî hûn çadir ke hûn deh kes dimînin. Rewşa we çawa ye aliyê paqijiya avê. Wele yanî av ma va ji me re tînin ama îşte hîn dewlet bi ser me de nehatiye. Yani me ava vexwarinê şişe tînin. Şûşe tên, aha ev şûşe tên ji me re. Ji bo ser şûştinê ji bo paqijiyê. Ew jî carna jî em em avê li van dera germ dikin. Em avê germ dikin binê çadir madira serê xwe dişon. Her her zêde ana çi îhtiyacê we heye? Wala hema yanî yanî hema hema telikê me tune ne. Îç çamaşî me ma serê zarok ma roka tune ne. Erê hatiş me rê temizlik malzemesi ihtiyacê me hene. Na dema ku em bêjin. Lihêf bin. Dema ku rewş wisa bû yanî zêdetir jin pir mağdur dibin. Yani aliyekê ve malbata, aliyekê ve zarok in, aliyekê ve tiştên din in. Yani di vi dere hûn hevala jin nav hev hûn hev dira alîkariyê dikin. Belê em dikin. Em ji xwe sê heb jin tiyê hevdû li vê derê ne. Em alî hev dikin yani yardimê bi hevdû re em dikin. Du maliyê me dijî gormê min jî ew jî li vî alî ne. Em alî hevdû dikin yanî. Belê. Wila se derbas bû we sere we sax be. Xwedê ji we razî be êwe jî înşallah. Merhaba. Merhaba ji we re. Derbasbûyî we. Xwedê ji we razî bê birayê min. Dema erdhej çêbûn li vir bûn? Em di xaniyê xwe de bûn. Em û zarokê xwe di mal de bûn. Wele bi tumê me dinya zata me digot qiyamet e. Artiq me nizanîbû deprem e. Bi tumê ev çiyayê bi ser me de hate xwarê. Nîvê cîranê me mirin. 4-5 roja xelkê ti kes nehate ev cesed nedirxistin. We bi hukmê xwe de. Me bi hukmê xwe anîne ber vê tenûre hel vê erdeha. Yanî çi bêjin? Tişta. Ew ew çend roja pêşî te dî me got yanî zêde milet ji pê nehesiyebû. We çawa kir ew 4-5 roj na bi zaroka va we. Me nizanîbû çi bû. Em du roja ber baranê zaten ma. Piştî roja depremê baraneke pir boş hat. Em bi xwe jî nizanin. Yanî em şoqta ne yanî. Em niza çi bêjin. Niha teze rewşa we çi ye? Hûn di çadira de dimînin. Çend kes dimînin? Wela niha taze me çi her yekê şeş heft zarokê me hene. Em bin çadira ne. Ya tu çiqa bêjî em rezîl dibin. Erdeke boce yanî mîro hene. Kêzik hene. Yanî çi bêjim me te. Nû av hatiya. Em ji bêavî em rezîl bûn halo. Ceylana me jî hê nehatiya. Kî nû ava te ew çend roj? Du roj sê roj e nû ava me hatî. Yanî illa em pêrîşan dibin. Însan pêrîşan nebe. Zaten yê mirî ji xwe xilas bû. Yê mayî pêrîşan bû. Na teze em bêjin kemasiyê we yê zaroka yê jina taybet çi ye û îhtiyaca we çi ye? Wele kêmasiyê me yanî kêmasiyê însan e yanî malê me ho xirabê kêmasiyê me ho nînin. Yanî illa kêmasiyê me hene keko. Em çi bêjin. Wala derbas bû we dîsa. Sera ser çava hûn hatin. Keko merhaba te. Merhaba, çavê minî, spas dikim sax be. Derbas bû û em bêjin tu. Roja razî bê Xwedê îmam de, sax be birayê minî. Wextê erdhejê tu li vir bî mala xwe de. El mala xwe bû. Ew çawa bû, rewşa we çi bû, hûn çawa tevgeriyan? Malê razahê bûn, saet 4:20 bû, êvar bû. Ew li hindik erdhej cem rabû ser xwe, me cîrê xwe kirin. Yani me haziriya xwe kir. Piştre ew wekî erdhejiya baran jî hebû. Baran jî hebû. Em tev dem reviyan çiya bi sembilat dihat. Me çiya hêrje. Sembilat dihat gelek jî man re bin de. Ceset gelek însan man re bin çiyê de jî. Ew ceset ne çawa derxistin bi destê xwe derxist. Destê xwe derxist. Mala kes ku nebû. Çend kes mirî û birîndar hebû wele enqazê derxist? Çar heb birîn nêde heb birîndar hebûn qedra 20 heba û çar heb jî mirî hebûn. Malme yek du me derxistin sax bûn serma mirin. Serma mirin. Malme me nikê bixwe bikin xaniya de û ji derve jî baran bû. Ser birîndar bûn serma mirin. Gelekî serma mirin. Piştî heft roja cenazek me li vir cîranê me bû me derxist. Navî Kemal bû. Heft roj heşt roj ma bin de. Lingî ji derve bûn. Eme kelaxî bin xênî de bû. Bin xênî de bin enkazê de bû. Genca derxist. Me ew diyar şikand. Me cenazî derxist. Malê me me bi îmkanê xwe gencê mehelê yani ciwanê mehelê tev de îmkanê xwe me birîndar û mirî me dixistin. Yani mehelê kesê yê mirî birîndar ji xwe mirî birîndar bûn. Yê ku sax ma wî xilas dikirin. Me ayrı hevdû dikir. Erê bi Xwedê birayê min o. Na teze hûn li vir in, çadir hatine dane we. Rewşa we çawa ye, kêmasiyê we çi ne? Bê rewşa me niha rewşa me baş e elhamdulillah. Yani ez bira xwe re bêjim kêmasî tiştek tune ye. Çadirê me jî hene û tiştê me banyo fisê tiştê me jî elektrik jî gişt anîne. Zanîngekê. Maluma Yani jexn we mesela bêjin çadir ji heya derkê yani hûn karin meke duma ere. Ka çi bêjî ka maluma ka çi qerar. Yani ti kes nehatine tu tespît nekirin. Ew tespît hat deheb zilam hatin tespît kirin û çûn û roja duê dize deprem çêbû. Yani xanî ku xirane zanirî tî jî dize zarîtin. Yani gerek tespît cakê dî bihatane. Nehatin. Yani em bêjin ew ki hasara xwe hindik bi erdhejek diva dibe niva hasar giran. Wilo çêbû, wilo giran dize hasara giran çêbû. Yê ku hindik jî bûyî dize giran çêbû. Gerek tespîteke dîsa bihatane hê nehatiye. Em ê go ê û li vê dê jî ji bira xwe re bêjim û rojê du care sê care sê heb miletwekîlî HDP'ê hatine vira. Yek herhalde yê Îzmîrê bû, yekê Şirnexê bû, yekê Batmanê bû. Sê heb miletwekîlî hatine vira. Xwedê ji wan razî bê. Spaskarîya xwe dike ji bona we, ji bo hatina we. Sê caran têne vira. Xwedê ji wan razî bê. Û sax bin. Tiştekî birayê min î. Eyvallah dîsa ser we sax be keko derbas be. Serê we tava sax bê û Xwedê selametiya bidê tev birîndara jî û se û serê xwe yê tev mîriya jî sax bê birayê min î. Sax bê kekê spas dikim birayê min î. Hûn jî bi xêr hatin ser çav hatin. Antalya'da şey var ya. Şey, e, hani bir iş, iş sahibi olmam gerekse de hani mesela belli bir nokta. Ma merhaba qewet piştire. Sağ be spas dikim. Çi dikin rahat in? Sağ be spas dikim. Hûn çawan in baş inşallah. Sağ be spas. We vira xwe re konek xwe vegirtiyê. Bin vê konê hûn çi dikin? Çi karê we li vir? Em li bin vî konê ji bo depremzeda em nan çêdikin. Hûn zanin Mitfaq kar tê. Erê rast e. Hûn zanin nêzîka 6 belediyê me hatin bindestkirin qawim avêtinê. Îşte ev belediya Patnosê ye. Hevala îmkanê qit hatin îşte ji bo depremzeda nan çêdikin. Ser navê Şaredariya Patnosê hûn vira we a şêweyek cihek xwarine we vekirî û her roj hûn xwarine der. Rast e, rast e. Ez heval berpirsyarê vê dirê yê. Ez jî ji Îzmîr hatime ez alîkar ez alîkarê wan dikim. Hûn her roj çiqas kesî re xwarine derdixin, çend cara derdixin? Em sê cara derdixin, sivê zû firavîn taştê û nîvro û êvarî em didin erê rast. Çend kes vira vê xwarinê dixwe? Gor çend kes çêdikin diyar e? Yanî diguhere feqet em heya pêsidî derdixînin carna jî wextê îhtiyac hebe em karin heya 5000 jî derxînin yanî wextê çunkî wekî dinê jî hene. Ê vê dirê çi kes nemayê li vê dirê. Yanî belage erdhejê polîtîka derdixînin e rast e ew ji bo wê jî ya însan pir hindik mane ji gunda tên carna tên vê dirê. Em jî bi vî hawî ji wan re xizmetê dikin. Heya ku em karibin em ê xizmeta xwe dewam bikin. Belediye Başkanê me jî ê Patnosê ew jî du roberê sê roberê li vê dê bû. Doh çû. Ew jî bi me re xizmet dikir nan bela dikir. Bi vê hawê yanî em dişuxulin em dixwazin biratiya gela hîn bêtir zêde bibe. Her bijî. Sağ ol, spas dike. Kedik pir pîroz e bi rastî jî û qewet bi ji we re xebat we. Gelek spas dike. Mamoste. Mamoste me gola yanî ser şerederiya Patnosê hûn li vir in çend roj in hûn li vir in? Eva heftek em li vir in hevalê can. Heftek ber we ve mitfax we xwe danî û her roj sê cara em bêjin xwarine. Rojê sê cara non çêdikin dine milet em dibê bira milet madûr nebe. Xwedê ji we jî ji belediye başkanê me jî razî be. Serkarî kirî em şan neviraka da. Em jî bona navî hatine bona milet em dibê bira milet perîşan nebe. Gece gündüz çalışıyoruz. Niha me li jêr hevalkî re jî roportajî girt behsa tiştekî kir tiştekî balkêş e jî. Dibê bi çavik. Cuda li me diniriyan, digotin hûn wehş in û nizan çi in. Yanî ew jî ew jî ne pirsgirêkê gelan e. Vanê ke ew tişta li mejiya gelan de dikutin em bêjin ya wan e erê. Çiqa tê nan hildidin dibê we yanliş anlatmişê me kirine. Mesela gotine Kurd aha ne baş in, ahan in. Ema dibê ku em hingî hatine vê depremê de em zanin Kurd be me ne. Başka kes be me tune. İlk deprema me de gotiye Kurd be me ne, sonê de ji Kurd be me ne. E. Yan dema ku em bêjin gel di nav xwe de piştgiriyek xurt çêdike, ew dezgehên fermî ku em bêjin bi avayekî cudatiyê dixe nav de ewna dihelin, êdî ti bandora wana namîne. Na wisa ne rast e hevalê hêja, e rast e. Plansaziya we çi ye ewna heya kînga li vir evî xebatê bidomînin ti dîrokan. Başxanê me got gerekirse hetanî Remezanê em ê devam kin. Heya rojî re. Heta rojî xilas be ku ku çiqa av bike em ê çêkin, çi hatibe destê me em ê yardimî kin ji bona miletê xwe, bona miletê viraka ku perîşan nebin. Keda we sava. Mama herî dawî ez dixwazim yanî ên ku me temaşe dikin yanî ji bo vê xebatê bira çawa tev bigerin alikariya xwe çawa bi we gihînin yan ji koordînasyonê bangawaziyek we li miletê me heye? Li vira yan? Li vir li welat li vi derna yan bira çawa tev bigerin va alikariya bira çawa bigihînin we? Wele alîkariya me em hez dikin aha biratî devam ke. Bi biratî bi dest bira yanî xayinetî nebe. Wextê ku em kirmanc gerek em hem dest bine hev da. Wextê ez te re xayinetî bigerim tu min re xayinetî bigerî fiq ewa wî tune. Yan dibe em xwe nêzîk va tofanê nekin em bi avayekî herêk derkeve em bigirin û va barê rakin. Wisa ne belê wisa ne wisa ne. Sewtxweş mamoste keda we sax be bi rastî jî xebatik xweş e. Teşekkür dikim Xwedê ji we razî be pê we ser çava ser sera ser serê min ratina bê. Biraz daha koyalım, grubu daha çok koyalım. En başta. Heval merhaba te. Merhaba ser çava. Qewet pişt te. Sağ ol spas dikim. Heval tu xelkê Hatayê tu li vir dijiyan? Na ez ne xelkê Hatayê mim ez ji Mêrdînê ji navçeya Qoserê mim ez bi xwe ez Kurd im ez hatim ji ez xwe xwendekar im û ciwanek im ez Vira çir dikin ji bo çi tu hatî vir? Belê ez ji bo çi hatim vir em karin wisa bêjin ez ji bo ku piştî ev piştî ev sesê Sibatê ew ertejal navenda Bazarcixê çêbû Felaketa gelekî mezin li li Kurdistanê û tevayî li gava derket holê li cihê Hatayê jî me got me got em bi xwe ciwan em alîkarî û alîkarî û piştgiriya gelê gelê vir bikin ji bo wê qasî em hatin vir. Yani hûn ciwan we xwe berpirsiyar hîs kir û rabûn we lê xist hatin û li vir in. Belê eynî wisa em karin bêjin. Hûn vira çi dikin çi xebatî dikin? Em vira ez xwe li ser aliyê aliyê hîjyen û aliyê xwarin vexwarinê yanî ez lê mêze dikim em em gava hinek malbatên em aliyê xwarin vexwarinê di aliyê hîjyenê di aliyê zaroka em alîkarî dikin hinek hevalê me di aliyê di aliyê cil û berga alîkarî dikin em belakirinê gel dikin û wisa em karin bêjin. Yani em bêjin aliyê gidayê em bêjin xwarinê ya hîjyenê malzeme wisa cuda ne herek Wek qadekê tu jî hîjyen e. Zêdetir ser tişt wisa disekinî. Hûn çend roj in tu li vir î? Belê îro ez neh rojê me ez vir im. Ez vir dixebitim, alîkariya hev dikin wisa em dimeşînin. Yani hûn tim li vir dimînin, hûn diherin tên cara heval diguherin? Ez nav ciwana ez em ekîp de em degiş dikin, em hevdu diguherin. Her çend roja careke, deh roja be, du hefta careke me em hevdu digerin wisa em dimeşînin. Hûn yanî pir zêde hûn çend kes tên vira ciman civan yan her gav hûn çend kes tên vira? Em wisa bêjin hefteyê ewilî hefteyê du du hefteyê ewilî hevalê me em bi deha hema heta em karin bêjin seda ciwan li hinek ciya jî em karin bêjin bi hezara ciwan hefteyê ewilî bi taybetî meşiyan li ser herêma erdhêjê yana em ji ber ku meha hîngî talî em ana kêm bûne ama car dijî li pêşekbûna ciwanan em alîkarî û piştgiriya xwe berdewam dikin. Spas kedek we pir pîroz e bi rastî jî keda we sax be. Spas xweş ez jî spas dikim ji bo dikim. Sonra bölüşürsünüz. Orası şimdi çok güzel oynayacak onun için. Merhaba wa qewet bi ji we re. Serçava, spas. Xêrê de bin. Hûn li vira dijîn Hatayê dijîn? Na, ez li Manîsa Saruhanlî me. Ji bo çi tu hatî vir? Ji bo alîkarî evê depremzede ez ji bo nage gönüllî ser navê HDP'ê ez hatim min vê dera. Îro sê rojê me ez li vir im. Çi ji destê me tê hevalê me gişt tev dijî. Ew bara em barê hevdu sibik dikin. Em di vê dera di ciyê ciyê di giyîmê de yê. Ê gitên divê filan îhtiyacê me heye. Li hev hildibijêrin. Erê gelek carna ji wir qûyrix dije dibe heya vê dera em şeş heft heval em tev di. Em alîkariya wan dikin em divê hûn çi dixwazin. Tiştê ku tune heta ji me tê em Ji wan re dibînin. Va tişta li ku tê, li ku derê dişînin? Evana jî gel tînin. Gelê me tînin. Yanî ji her derê. Ji Stenbol, ji Îzmir, ji Manîsa, ji Anqerê, ji her deverê tînin. Gel di nav hev de didin hev û em bi ser navê HDP'ê tînin vir û em li vir jî bela dikin. Mesela hûn her rûn çawa bi bernamek çawa dixebtin? Ser sibê hûn radibin? Serê sibê erê saet heşta de em radibin. Em taştê dixwin û em tên ser vê dir heya gi carna rodara we şeşa em ser niganin were. Em hanî dönüşümlü jî em darin bi hevalê xwe re. Em diguherin, cihê xwe jî diguherinin, kî diwest. Vala em nahêlin. Her daîm em li vir in. Wala hevalim kede te sax be. Spas ser sera ser çava re hatine. Ma merheba te. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin. Na bi xêr e be. Her rewşa we çawa ye? Rewşa me baş e. Em dixwazin li vê derêka birînê hevalê me yê li vê derêka em bibin hevparê wan. Em dixwazin. Tu ji Hatayê dijî yan tu li derve? Heval em ser navê saziya malbatê zîndaniya em hatin li vê derêka. Em jî li jiyan dikin. Li Aydinê jiyan dikin. Ez berdevkê Aydinê me yê Ege Tuayderê. Em dixwazin birînê vê dereka jî em kêm bikin, em jî bibin hevparê wan, êşa dilê wan em jî bi wan re nêvî bikin ku em yanî tiştekî daha xweş derkevin holê. Zaten yê ku têne vê dereka dibê me we wisa naz nedikir. Dibê me we çawa nas. Min ji dikir wê bim. Yanî dema ku tên vira em bêjin îhtiyacê xwe hildidin. Yanî ew têkilî rasterast çêdibe. Navbera de tu tişt tune. Ew hîsek tu hîs dikî, ew na hîs dikin, ew hîsek çawa ye? Em dixwazin vê jê. Ye yanî digo berê we ji me re daha yanî wek ewkekî hirçekî wê ne mirovtayî me li we mêze dikir. Ez çiqas jî bêjim digo ez bi hezara jî rexnedariya xwe bidim we min nizanbû ev qasa hûn kesek hûn gela hez dikin, hûn gel in. Ji ber ha de heya ku em sax bin em ê rexnedariya xwe bidin vî gelê vî ewkê. Du cara îro serê sibê heval hatin vê derê ka hevalekî jin hat vê derê serê sibê got mot xwest me got em geriyan mot me nedît. Got ez vî motê dixwazim min jî got temam. Min ser xwe derxist dayê wî ew dayik rabû li vir daxuyanî daye ez bawer kim. Yanî bi rastî têkilî zaf li vireka ke. Yanî gereka em axiftinê xwe bi wan re rast daha zêde birînê wan bizan bin ku ew êş di dilê me de be jî ku em bi hev re hevpar bin li vê derê ka. Min çawa dixebitî mesela em dên komik tê diçe navber dibe yan diguhere tim hevala xebatkar diguherin ne wisa? Belê belê çawa diguhere zaten dayanişma grûbî ye em li vê derê ka li Egeyê em bêjin li Adana Tirkiye yanî li hemû herêma Tirkiyeyê em li vê derê ka heyet çêdikin mesela li Îzmîr Ege Tuayder Demokratîk Bölgeler Partisi HDP û Yeşîl Sol Yanî girêdayî partiyê em tem bi hev re dibin yek, em têne vê dereka, li vê dereka milê xwe didin hev, birînê van însanê vê dereka em jî dibên bira kêm be. Na mama hûn li vir in, hûn li sahayê de ne em bên. Vanê ku me temaşe dikin temaşewan in ma yan ji bo we bira wina çawa tev bigerin yan nîzkatiyê wan bira çi bin çawa bikin ji bo me dibe piştgiriyek yan dema ku em bêjin va tiştna dîşînin hûn vira li hev cuda jî dikin yan em tiştên zêde. Daxwaziyê me ji wan herê mezin Hîjyen ji bo hevalê jin û ji bo zaroka ji bo hevalê me yanî em bêjin heqeten jî yanî tu tiştekî wan nemaye yanî. Pêlavê wan mêze dikî pêlavê wan ka li nigê wan nîvekî li erdê nîvekî bi rêva diçin. Yanî hinek hevalê me car hene yanî bi yanî ku diaxivin hêsir çavê wan tê em wî dibînin yanî ev êş di dilê wan de tê xuyan yanî. Ji em jî dixwazin ku ew hevalê ku alîkariyê dişînin bira li ser milê jina û ser milê zaroka û tiştê havînê êdî mesela hêdî hêdî ber bahara dişe germayî dibe yanî bira ji hev biqetînin ku em li vê derka zordestî nekişînin. Em dema kişandin bira cuda bikin. Cuda bikin ku em li em ji kanin hîn rehet. Daha zêde hevalê me vê derka newestin ku ew jî alîkariya me li vê derka bikişîne me dilê me dibe yek û çaxê. Yanî ew jî qasê me li vê derka ked didin yanî. Eger ku ne rast be hema bigirin bavêje navê yak jî em dixwazin ji wana ka ev kesê vê dereka ne layiqê tiştê xirab e. Eger ku ji destê wan tê bira tiştê baş ku nehatibe li xwe kirin û paxiş bira bişînin. Yanî gelek tişta em li vireka cuda dikin. Yanî bi rastî em bi xwe pê diêşînê. Yanî gelê vê dereka jî ne gelekî wisa em bêjin xirab bû. Ne ku em bêjin tişt mişta xwe topkî çi. Belê belê bira tiştê daha baş Daha baş ku dilê xwe heqeten jî êşa dilê biraka bira bizanbe ku wî şeklê bişîne ji me re ku em jî alîkariya wan bikin. Heta kanin bira tiştê nû be baştirek ne nû be bira bişûn bira paqijiyek xwe hebe. Yanî çawa li xwe dike çawa xwe nizane bira bişîne vê derê. Zarokê xwe çawa dikare diparêze bira zarokê biraka jî wisa bi dilê xwe de biparêze. Em wisa dixwazin. Daxwaziya me jî hevalên me tev li vê derê ka tevî jî bi dilxwazî li vir in. Yanî tu kes li vê derê ka em bêjin nabêje ku ez hatime vê derê ka tiştek. Di çadira de radizênê em bêjin li vê derê ka dibe êvar hevalên me radibin ji wan re yanî çi bikin xwarinê wan bela dikin û alîkariya wan dikin. Em ji destê me çi tê em dixwazin ku daha zêde em bibin birînê wan ka dixin birînê dilê xwe û bi wan re em hevpar bin. Spas mamoste sewtxweş û qewet bi ji we re. Spas dikim heval û ji we re jî serkeftin. Em dixwazin dengê vê dereka daha zêde bilind bikin. Spas. Abla gitti mi? Ha revire gitti. Araba 4 kişi. 4 kişi. Alo merhaba te. Merhaba serçava. Çawa tu baş î? Baş e spas dikin hûn çawa ne? Saxbî mala te ava. Hevala em hatin vir vira ji koordînasyoneke ji bo em bêjin madûrên di erdhêje xebateke tu ji di nav va xebatina de yî. We vira çawa ava kir hûn çawa dixebtin rewşa we çawa ye? Yanî em roja ewil de em li vir in. Yanî hevalên me ji bajarên din hatin vir. Me koordînasyon xwe ava kir. Em bêjin. Zêdetir ciwan in? Zêdetir êde zêdetir ciwan in. Yanî hevalên me çar roj, pênc roj, heftak, deh rojan diguherin. Tên vir, xebatên me li vir hene. Tevlî xebatan dibin, piştre jî heval diguherin wisa. Hûn mesa vira biryara xwe hûn bi xwe hildidin, ne wisa yan ji bo xebatên ser vira û derva tişt tê hûn vana bavayekî bela dikin. Roj ku we çawa derbas dibin, saet çi de radibin, bi çi dest pê dikin, çawa dixebitin û ev tiştekî tên hûn çawa digihînin vanên maxdûr? Belê. Yanî rast e em biryara xwe em bi xwe digirin. Saet heşta em dest bi roja xwe dikin. Berî rojê şevê em plansaziya xwe derdixin. İşte ew ew ê malbatên ku taleb xwestine tên cem me an jî ê ku em tespît dikin em wisa lîsteyekê derdixin. Piştre jî sibe jî em dest bi xebata xwe dikin. Ana teze di nav xebate de ne. Ana teze em bêjin kêmanî kijan alî de heye yan çi kêm e ji bo gel? Zêdetir gel çi dixwaze ew tişt tune kêm e çi ye? Yanî ji bo xwarinê dîsa jî em dikarin bangawaziyekê bikin. Ya duyê min ji bo paqijê yanî di vir de binê enkazê de mane heman tişt. Aliyê paqijiyê ve jî gel ew mexdûr in em dikarin bêjin. Wek din aliyê konê ve mexdûrî heye. Yanî em dikarin kon, paqijî û aliyê xwarinê ve di vir de kêmasiyek heye. Bavayek dem demdirêj dibe ku bidome, dibê ew tişta nêm birine. Yani tim her tim bê şandin. Belê, belê, demdirêj e. Heva kede we sax be, kedek pîroz e em bêjin û we re serkeftin dixwazin. Sax. Em jî spas dikin, keda we jî sax be. Abi ya bir şey söyleyeceğim. Hani şu arkadaki şeyleri alsak ya. Merhaba. Merhaba serçava xêr hatin. Nav xêre de be. Keko tu tu li hatiya Hatayê tu li derve hatî. Ez derve hatim. Li ku derê tê? Ez Wanê hatim. Bajarê Wanê hatim. Xêre te li vir xêre tu çima hatî? Bû depremê em hatin. Bû bû bajara Hatayê em hatin. Ez ewil çûme Pazarcixê Maraşê. Û dê sekinîm pênc şeş roja ez mam bû dayanişmayê. Paşê em hatine Hatayê. Bû miletê xwe bû havalên me vira bûn. Me got em alikariya wan bikin. Ber wû çende em hatin. Ev e çend roj e em vira rojan jî em bîr dikin. Ez înî hatim. Îro sêşeme. Pênc roj. Pênc roj bû erê. Çend kes hatin li Wanê? Wek ciwan. Ciwan ciwanên yên Wanê exleb Pazarcixê bûn. Ew cihê me qayûm avatin. Ber wû çende ew çûne Wanê. Ez xwe hatime cay dî ez û havalekê min bîreysel olarak em hatin. Ew Bursayê hate ez jî Wanê hatim. Vura çi çi xebatê dikin ya rojek we çawa derbas dibe? Xebata min ez seharê ez zû radibim bû taştî ez radibim. Taştî û mutfaq, ekolojî û arti virexê heywanên mane mesela se û pişik mane û yême wan ev soqaq heta xarda ez turekê tavêjim ew yê havalên dî. Virexê jî parqekî me heye pişik wira sedkinin hinda sa jî hene ez yanî wû alîkariyê dikim. Kedik pir xweş pir pîroz ez bîm kede we sax be. Û qewet pijwa. Gelek sax bî serçavê min, serê min.